الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilman rociya me qediya. Fe Xwedê Teala ji me giyan qebûl bike. Xwedê Teala ji me îbadeta me û nimiya me û rociya me û terawîhê me ji me qebûl bike û Qur'ana me ji me qebûl bike înşeallah. Hinek însan hene îbadetê bes di mehê rojê de ji Xwedê Teala re dikin. Ew qewma ew mileta Xwedê Teala di Quranê de çi bi wan re gotiye? Ew çi eshabê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ew tabiînan ser însanê wanî ku di mehê rojê de tenê îbadetê ji Xwedê Teala re dikin çi bi wan re gotine? Gelê misilmanan dibê Ebû Bekir Sidîq radiyallahu anhu dibê sira ku pêxember wefata pêxember de aleyhî selatu weselam rabû ser minberê ku kê îbadet ji Muhammed re kir aleyhî selatu weselam Muhammed çû. Ema kê îbadet ji Xwedê Teala re dike Xwedê Teala namire. Kê îbadet jî rûcî re kir rûcî çû. Ema îş Xwedê re dike Xwedê Teala dûm hê. Dûm lazim însan îbadetê ji Rebbî xwe re bike ne bes mehê rûcî de tenê. Xwedê Teala bi Hebîbê xwe Muhammed re aleyhî selatu weselam re got, We'bud Rabbeke hetta ye'tiyekel yeqîn Ey Hebîbê min Muhammed aleyhî selatu weselam! Îbadetê ji min re bike heta mirinê. Got îbadetê bes ji min re bike di mehê rojê de ew di înan de ew di îdan de. Îbadetê ji Rebbî xwe re bike heta mirinê gelê misilmanan. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dê wela tekûnû mebin mebin bîna kê ya Rebbî wela tekûnû kelletî neqedet xezleha Mebin ew ji bîna wê jinkê, kîja jinka ya Rebbî? Ibn Kesîr bî, Jinkek hewl Mekkê bû, ehmaq bû, teşî di rêsan cil duzgun kirin, be'dî ku dû duzgun kirin diqetand vedireşand tîza ji ehmaqî xwe. Xwedê Tealê mebine ew jinka bîna wê jinka ehmaq. We îbadet ji Rebbî xwe re kir, we terewîh kirin, we Quran xwend, we rociya xwe duzgûn girt, we Rebbî xwe nas kir, hûn hatine nimê cum'et ve megerine karê xwe yî berê. Rocî meterkînin, Quranê meterkînin, cum'etê meterkînin, camê meterkînin. Ne bes Xwedê Teala di mehê rocî tenê daye gelê misilmanan. Ji alimekî pirs kir rehma Xwedê Teala lê got miletek îbadetê û taetê bes di mehê rojê de ji Xwedê Teala re dike got ew miletekî û qedrek û qîmeteke Xwedê Teala nizane bi'sel qewmu hum ew miletekî ney rind e ji Xwedê xwe re got mehê bes rojê de îbadetê dike gelê misilmanan. Em îbadetê bikin ji Rebbî xwe re heta mirinê gelê misilmanan bira em nebine wek însanê ku darine huzûrî Xwedê Tealan îbadet dest boş darin gelê misilmanan. Sehabiyan ew tabiînan ku du rojê diqediya di ziqaqa re dimeşiyan ku eceb Xwedê ji me kê qebûl kir? Ji me kê qebûl kir ku em bên xêrlî bê? Li kê qebûl nekir em lê biazînin? Em jî di vê fikra me ve Xwedê Teala ji me qebûl dike. Sehabiyan şeş mehan berî rojê digot Ya Rebî tu mehê me mehê rojê gînî. Du rêjê re jî şeş mehan digot Ya Rebî tu ji me qebûl bikî. Sal 12 mehê Xwedê Teala dûmanî ye Ya Rebî tu me rojê gînî Ya Rebî tu rojê ji me qebûl bikî. Va îbadete, va taeta gelê misilmanan bira em nebine wek jinika ehmaq ku emelê xwe gî xerab bike, em dûm ji Rebbî xwe ra îbadetê bikin. Em dûm ji Rebbî xwe ra îbadetê bikin.